Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiymetê. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama neyasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nehl ayeta 103. Dîsa Allah Teala behsa van kafira dike, van îftîra û bêbextiyê ku kafir li Allah Teala û li pêxemberê wî û li Quranê û li Îslamê dikin. Behsa wana dike ka Allah Teala dibêje em kuê xwe binê de. Dibê weleqed yanî wellahî muheqeq ne'lemu Em dizanin ennehum ku van kafira yeqûlûne dibêjin kî înnema yuellîmuhû beşerûn dibê însanek vê Quranê hînî pêxember dike. Ev Quran ne ji cem Allah Teala dibê hatiya. Dibê însanek Vê Quranê dielimêne ji Muhammed re. Înnema ancak yuellîmuhu beşerun. Însanek wî dielimêne. Yekî fila hebû weke rahibekî filaha, alimekî filaha bû, Pêxember aleyhissalatu vesselam car carna diçû cemê. Êdî wa jî digoha ew vê Quranê ji Muhammed re dibêjê. Êdî Allah Teala bersiv da. Got lîsanul lezî zimanê wî kesê ku yulhîdûne îleyhî ku meyl didkine balê ve dibê wela ew vê Quranê dielimêne ji Muhammed re ew ê filah zimanê wî ecemî zimanê wî ne erebî ye yekî ecemî ye we haza û ev Quran jî lîsanun erebîyun ew jî zimanekî erebî ye mubînun diyar û eşkere ye fesaheta wê beyana wê ê ka çawa însanekî ecem wê rabê vê Qurana erebî bielmîne. Quran bi erebî ye û ew ê ku dibêjin meyla vê Quranê bal vedikin dibê ew wî dielmênê vê Quranê jê re dibêje ew însan însanekî ecemî ye. Ecem ji xeynî zimanê erebî ji baqa zimanê dî re dibê ecemî. Ecem. Ev çû. İnnellezîne lâ yu'mînûne bi âyâtillâhi Muheqeq ewan kesê ku îman û baweriyê bi ayetê Allah Teala nayênin, evanê wilo ku baweriyê pê newênin lâ yehdîhumullahu Allah Teala wan hîdayet nake. Ne layîqê hîdayetê ne, Allah Teala jî rê şanî wan nake. Ve lehum azabun elîm û ji wan re ezabekî bi êş heye. Ava mezin ji vê ayetê jî hate fêmê. Însanê ku îmanê pê newênê ezab ji wan re heye. Yanî kafir ji wan re ezab heye. Yanî însanekî ku vê Quranê bawer bike û yekî ku bawer neke li cem Allah Teala ne yek in. Naxwe Allah Teala wê qanûnekê, nîzamekê, şerîetekê, anayasakê wê bişênê. Yê ku vê qanûnê qebûl bike, îmanê pê bênê jî wê herê cennetê û yê ku îmanê newênê jî înkara wê bike ew jî wê herê cennetê. Ya ma wilo çê dibe ya. Êdî hinek ehmeq in, cahil in derdikevin ya dibê kafir jî wê çine cennetê. Vê ev kafirê hemez alîkarîkek kiriye, perekek, xwarinek, cilek, xizmetek daye insana, cîhazek, sinetek çêkiriye, dibê ew jê çê cennetê. Ya Allah Teala negotiye şertê cennetê ew e tu perekî, xwarinekê, cilekê, alîkarîkê tu bidê insana. Şertê cennetê tu îman û baweriyê bi ayetê Allah Teala bênê. Kitabê Allah Teala tu qebûl bikê. Şerîeta wî, anayasa wî tu qebûl bikê. Ha innellezîne lâ yu'minûne bi âyâtillâhi Awanê ku îman û baweriyê bi ayetê Allah Teala nayênin. Allah Teala wan hidayet nake ji wan re ezabekî bêş heye. Înnema ancak yefterîl kezîba îftîra û bêbextiyê virr û darawa dikin. Kî dike? Ellezîne la yu'mînûne bi ayatillahî Ewanê ku îman û bawerî bi ayetê Allah Teala nayêne. Naxwe însanê ku îftîra û bêbextiyê dikin, virr û darawa dikin li ser ayetê Allah Teala ewana baweriyê nayênin. Însanê ku baweriyê bi ayetê Allah Teala neyêne mana wê çi ye? Ku virra û îftîra û bêbextiya li Allah û Resûlê wî dike. Haûlaîka vana humul kazîbûn. Ê ku van îftîraya dikin ewana kazib in, virrek in, derewçî ne. Ulaîka humul kazîbûn. Mesela Allah Teala ji van re dibê hûn kazib in, hûn virrek in, virrek in, hûn derewçî ne. Ê gava min ji kafira re dibê hûn virrekçî ne, hinek derdikevin ya û dibê çima tu wilo dibê exlaqê te yî sert a, dibê nerm biştexila, gotinê te hişk in, çima tu wilo va gotinê hal û tehl tu dibêjî. Ya Wala Teala gotiye ê di bila virra neke. Naxwe ji însanê virrek re em bê rastgo, ji însanê virrek re. Em bê rastgo. Însanê virrek îftîra bê bextiya ke min bê virrek a. Çima ku li te virra dike tu jê re dibê virrek. Tu navê virrekiyê çi kesî re nabêjî. Belê ê gava em ji kafira re bêjin çima li zora te çi? Li zora te neçê. Divê uslubê te yî nêxweş e, uslubê te yî hişk e. Ya min çi gotiye ji kafira re dibêjim kafir. Ji zaliman re dibê zalim. Ji virreka re Allah Teala gotiye virrek. Ji kafira re gotiye aqlê xwe naşixulîn. Ji kafira re gotiye weke dewaran e, weke heywanan e. Ê mana xwe min çi bêjim? Tu ji Allah Teala qey çêtir zanî? Yani wa dilê xwe bi wa kafira, dilê wa kafira xwe xweş dike, dilê wa nahêlê. Çima ew kafir îftîra û bêbextiyê li Allah Teala dikin. Tu ji wan re tiştekî nabêjî. Înkara ayetê Allah Teala dikin. Allah û Resûlê wî li vir û derewê diqulbênin. Tu ji vê re tiştekî nabêjî, lê got îdî em ji wan re dibê virrek û kafir û zalim û pîs tu dibê wilo nebêje. Em ê bêjin. Bibeecê jî hûn, bibeecê jî hûn, biteqin jî em ê bêjin. Ev çû. Men kefere billahî. Kesê ku kafirê bi Allah Teala bibê. İnkara Allah Teala bikê. Min ba'dî îmanihî. Piştî îman anînê re. Yanî piştî ku îman anîbû kafirê bi Allah Teala bibê. Ha ji xeynî îlla men ukrîha. Yekî ku kotekî lê werê kirin. Ew jî ne bi riza xwe gotina kufrê bêjê, Wa qelbuhu mutmainnun bil îmanî û qelbê wî girêdayê bi îmanê bê ew tişt nabê ji xeynî vê ya. Lê ê ku piştî îmanê re kafir bibe ji wî re tehdîdeke giran û dijwar heye. Loma mezin got welakin men şerha bil kufrî sadran ew ê ku bi kafirtiyê dilê wî rehet bê î xweş bê bi riza xwe bi keyfxweşî, bi riza xwe, bi keyfa xwe kafir bûbê, ha vanê wilo fealeyhim gazabun, li ser wan xezeb heye, mînellahî ji teref Allah Teala ve. Û welehum ezabun ezîm û ji wan re ezabekî mezin heye. Eva mêzene Allah Teala dibê kesê ku piştî îmanê re kafir bibê û bi dilxweşî, bi riza xwe, bi keyfa xwe ne ku bi kotekî bê, Ji wî re xezeba Allah Teala heye, ji teref Allah Teala ve xezeb heye. Allah Teala wê xezebê lê kê. Xezeb çi ye? Yani yê wî ji rehma xwe dûr bike. Û ezabekî mezin jê re heye. Yani dibê ka bila yek kafir bibe, înkara kitaba Allah Teala bike, neyartî û dijminayî bi kitaba Allah Teala re bike û tiştek jê re nebe û ser de jî herê cennetê. Ê di naxwe dewleta gotî tê de yî, bê tî di kîjan dewletê de yî? Li ber wê dewletê rava. Neyartî û dijminayiyê pê re bike û bila dewlet tiştekî ji te neke û bi ser de madalya û dil û qedr û meaş û ritbe û meqama bidê te. Yaw tiştê wilo hene yaw. Tu vî tiştî ji kerê re bêje ker qebûl nake wê bizirê. Dena xwe yê got şirketa te de ya. Şirketeke te, fabrîqeke te heye, kargeheke te heye. Îşçiyê gol wê de dişixulin, biya te nakin û di saeta xwe de nayêne îş. Û tiştekî weke te nakin û bi ser de jî di wir de neyartî û dijminayiya te dikin. De heydê meaş bide wa, qedro bide wa, heydê. Ji şirketa xwe meaşekî belaş bide wa. Tê bidê wan. Tu nadê. Ya hûn çi ehmeq in, hûn çi cahil in ya hûn çi hukmekî pîs dikin avanê got bê wala kafir jî wê çine cenetê. Kuro ma cenet destê te de ye. Got keyfa te ji kê re were tu yê bikê cenetê de. Cennet ya Allah Teala ye. Bê Allah Teala gotiye ez ê kê kime cenetê de ew ê herê. Em ê bê wala ew ê çê cenetê. Got gotibê ez kê nakime cenetê de em ê bê ew naçê cenetê. Ê Allah Teala dibêje Musliman, bawermend, ehlê îmanê ê ku emelê salih kiribin ez ê wa kime cenetê de. Wî gotiye em jî em ê wê bêjin. Allah Teala dibê kafir ez wa nakime cenetê de ez ê wa têxime cehenemê de em jî em ê vê bêjin. Nego yanî Allah Teala gotiye wala ez ê kafira jî kime cenetê de ez bê na wala kafir naçine cenetê. Hukmekî pîs dikin. Haydî çima van însanê ku piştî îmanê re kafir dibin û bi riza xwe bi keyfa xwe yanî dilê xwe jê re divekê gava bi wê kafirtiya xwe yan wilo keyfxweş dibe dilê wî rehet e û xweş e pê re hesiz nabe. Çima xezeb ji wan re heye Allah Teala wê xezeba xwe li wan bike û ezabekî bi êş, ezabekî mezin ji wan re heye. Zalîke sebebê wê ev e. Biennehum ji ber ku van kafira istehebbul heyate dunya vana heyat û jiyana dunyayê ji xwe re hilbijartin, neqandin, heyata dunyayê hilbijartin alel axiretî li ser axiretê. Keyfa xwe ji heyata dunyayê re anîn. Heyata dunyayê tercîhî axiretê kirin. Ê însanê got bê axiret ji min re ne lazim e. Yanî ez ji axiretê re îmanê nayênim. Ez haziriyê nakim, ez emelê salih nakim û ji xwe ez axiretê bawer nakim. Ez cinet û cehenemê bawer nakim. Ji min re heyata dunyayê lazim e. Ez ê ez baweriyê bi heyata dunyayê tênim. Ez ê wê tercîh bikim. Axiret tune ye, bawer nakim. Ê ev însan nexwe heqê wî ezab e, ceheneme ye, xezeb e, nexwe çi ye? Ve enne Allah muhakkak Allah Teala la yehdil kavmel kafirin Allah Teala kavmê kafir hidayet nake. Naxwe ji vê ayetê hate fêmî însanê kafir cihê wa ceheneme ye. Kafir ne di riya rast de ne. Însanê kafir ji rê derketiye, ji riya rastiyê derketiye. Kesê ku Îslamê qebûl neke, ji xeyrî Îslamê rê kedî de bê, ew kafir e, ew di riya xelet de ye. Ji xeyrî Îslamê hemû dînê dinê yek in, kafirtî ye. Laîqliq bê, demokrat bê, komunîst bê, sosyalîst bê, filehtî bê, yehûdîtî bê, mecûsî bê, êzîdî bê, konfuçyus bê, hîndûîzm bê, werhasil kemalîzm bê, apoîzm bê ferq nake. Ji xeyrî dînê Allah Teala, dînê çi beşerê, çi însanekî ku dînek çêkiribê, qanûnek, dîn mana qanûn û nîzam û rêbaz, evane hemû dalalet e, kufr e, ji rê derketî ye. Haûlaîke Evan kesê wilo, evanê ku heyata dinyayê tercîhî axiretê dikin û bûne kafir, bawerê bi axiretê nayênin, ellezîna wê ku taba Allahu ala qulûbihim, Allah Teala muhr li ser qelbê wan daye, yanî qelbê wan muhr kiriye. We sem'ihim û li ser guhê wan jî muhr kiriye. We absarihim li ser çavê wan jî muhr kiriye. Yanî qelbê wan, guhê wan û çavê wan muhr kiriye. Yanî qelbê wan heqîqeta fehm nake. Guhê wan dengê heqiyê nabihîze. Çavê wan heqîqeta û ayetê Allah Teala nabîne û îbret ji xwe re jê nagire. Ha we ulaike humul gafilun. Ha ev in ê gafil. Yanî heya wa jê nîna tişta ku ji wa tê xwestin Allah Teala ji wa dixwaze a xafilê jê ne. Yanî heya wa jê nîna xafil in. Weke niha tiştekî li wê dirê ya marekî li wir e tu jî xafilê het heja te ji wî marî nîna. Tu erebê te ji wê di pêşiya te de fetlonek vîraj heye heja te jê nîna tî xafil î. Tu bi telefonê diştexilê tu xafil bûya wê fitlonekê yan heywanekî tiştekî dirê de ye însanekî dirê de ye û tu nabînî û tu pê lê dikê diçê min de tî xafil î heya te jê nîna. Ava guhê te ne li ser rê ya. Tî xafil î. Avana jî xafil in nizanin Allah Teala Rebbê wa yê ku evqa nimet daye wan wa ji tunebûnê xuliqandiya. Çi ji wa dixwaze? Îman û bawerî û taet û îbadet û emelê salih ji wa dixwaze? Vî tiştî nizanin. Weke heywanan e, heywan, dewar e. Allah Teala dibêje, dibê ulaike hum kel en'amî, dibê eva weke dewaran e, dibê weke heywanan e. Yaw dema ku em vê dibêjin zora hineka diçe. Yanî goye dibê ez Misliman im, vê gotina ku em ji kafira re dibêjin zora wî diçe, adiz dibe, dibê çima tu vê tiştê ji kafira re dibêjî? Ê Allah Teala gotiye, ma tu ne Misliman î? Te bawerî bi Quranê naniye, te bawerî bi Allah Teala naniye, belê tu dibê min aniye. Ê ew Allah û ew Allahê ku te bawerî pê aniye, ew Qurana ku te bawerî pê aniye, vî tiştî dibêjî. Gava dibê na wala wilo nebêje, ê naxwe haşa tu redê Allah Teala dikî. Naxwe haşa Allah Teala tu gotina wî qebûl nakî. Ê Allah Teala ji wan re gotiye heywan in, dewar in. Xafil in tu bê na wala em ji wan re nabê heywan ê tu Allah Teala li vir û derewê diqulbênê ê naxwe va tu jî bûyî weke wa tu jî bûyî kafir. Zanim wo çi dike ya? La cerema tu şek û şubhe nîna ennehum avan kafira fil axîretî di axîretê de hum awana el xasîrûn. Ewa xasir in di xisarê de ne, zerarê de ne, zerar, xisirî ne. Kafir di axiretê de xisirî ne, yanî naçine cenetê. Yanî Allah Teala rehmê li wan nake, cihê wan ceheneme ye. Mezin her ayeta Quranê tu kêjan ayetê dibekî, her rêzekê, her ayetekê Allah Teala behsa kafira dike, behsa cenetê dike, behsa cehenemê dike, behsa ezabê kafira dike, behsa xisara wa dike, behsa pîsîtiya wa û xirabiya wa dike. Lewra wê hene wî agirê berdewam. Ti carî ji wî agirî xilas nabin. Sima pişt re. Inna rabbeka. Muheqeq Rabbê te ya Muhammed. Lillezîne hacerû ji wan kesê ku hicret kirine bal Medînê ve min ba'dî ma futînû piştî ku Ji teref kafira va îşkence li wa hatibû kirin û wa kafira zor û kotekî li wa kiribû gotibû heydê kelîmê kufrê bêjin û ne bi riza xwe ku gotibûn di binê îşkenceyê de gotibûn. Hicret kirin piştî wê ezab û îşkenceyê ku li wa hatibû kirin. Sima pey re cahedû di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kiribûn. We seberû û li ser taet û îbadetê Allah Teala sebr û semax Kirbûn havanî hal û Allah Teala ji wa re, Înna Rabbeke muheqeq Rabbê te mîn ba'dîha piştî vê îşkenceyê re, piştî vê belayê re, le Xefûrun Rehîmun Allah Teala ji wa re Xefûr e, gunehê wa efû dike û Rehîmun wê ji wa re bi rehm bê, rehmê li wa dike. Yanî hinek Misliman li Mekkehê mabûn, hîcret nekiribûn, îşkence û tade li wa dihate kirin û van kafira bi kotekî gotinê kufrê bi wa dane gotin, ne bi riza xwe gotinê kufrê gotin. Ji ber wê îşkencê di binê îşkencê de ji bo ku xwe xilas bikin ne bi riza xwe, ne bi dilxweşiya xwe gotin. Allah Teala dibê piştî ku hîcret kirin û cîhad kirin û sebr û semax li ser taet û îbadet kirin, divê ez ji wa re Xefûr im, Rehîm im. Ez ê wan bixefrênim û ez ê rehma xwe li wa bikim. Lê belê ê ku bi riza xwe, bi keyfa xwe gotina kufrê bêje û keyfa xwe ji kafirtiyê re bêje û zimandirêjayî û heqaretê li Îslamê bike, ev însanê wilo xezeba Allah Teala li wa ye û ezabekî mezin ji wa re heye. Ey kafirino! Vaye hê û nemirina tewbe bikin, vegerin. Ev rojê dinyayê bi hijmar in. Keyf û zewqa gonê li vê dinyayê bikin wê ji destê we çê. Bila zehf zehf 60 salî dî 70 salî hûn li vê dinyayê bixwin û vexwin keyfa xwe mêzên. Taliya talî hûn ê bimirin, hûn ê hene ber destê Allah Teala pêşiya we agirekî dijwar mezin ê cehenemê heye. Êdî esil hûn in. Gotin li me, me ji we re got, me we hişyar kir. Da hûn nebêjin wela ti kesî ji me re negotiye. Hûn nikarin. Pêxemberan ji we re got. Piştî pêxembera warisên pêxembera alima ji we re got. Abdullahê Kurdî li ser TikTokê, li ser medyayê qirka xwe qelaşt û ji we re got û got û got. Êdî esil hûn in. Hûn nikarin bê wela me nizanîbû. Me di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bengewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rabbê alemê ye. Ya Rabbî tu me. Muhafaza bike ji ezabê cehenemê. Allahümme ecirne minen nar. Ya Rabbi tu me ji agirê cehenemê me biparêzê. Amîn. Ve axiru de'wana enelhamdülillahi rabbil alemin.